Temeşvanê Êzdî Yek TV'yê. Ez Emoy Ahmed Şeroyî bimbarek dikim Eyda Êzdî temamiya milet. Milet re dixwazim xweşbextiyê, açixiyê, serfiraziyê, yektiyê, tivaqê. Ez hezara sala miletê me hatiye topa dinyayê, hatiye xweykirinê bi eydê xwe, av eretê xwe, rast e dewleta me tune bûye, lê eydê me, av eretê me, miletê me xweykirine û gihandine vê rojê. Eyda Êzdî bimbarek dikim, temamiya Êzdiya, Êzdiyê Şengalê, issa ji pê re ew girtiyê me yê wekî hetanî roja îro girtine bin exteriya DAIŞ'ê de ne. Bire ewana ji me bibexşînin wek em nikarin wana bimbarek pîroz kin. Wadekî kin de ew ê bêne azadkirinê û bigihîjine miletê xwe. Ez milet re dixwazim serfinyazê, açixiyê, tivaqê, gumanim Şengalê de wê bê çêkirinê avtonomiya Êzdiya tev Xrîstiyana û miletê me ji yêra xwe, ji mala xwe dernakeve. Eydê me temama jî têne qebûlkirinê çawa milet her re dibe yek bû. Milet pê hev bibe yek, pê av eretê xwe. Ez yalê Organîzasya Mîdya Şengal Êzdî Ermenistanê dubare bimbarek pîroz dikim Eyda Êzdît. Em sala hema se Eyda Êzdît hev re bimbarek kin, lê ew roj bê em temam jî Êzdîxanê de hev re herne malê hev, hev bimbarek kin, hev rabin. Ez vê axirê sala komkuja Şengalê Amerîkayê de bûm. Tevî hevala em çûne Departamenta Amerîkayê, issa ji OONê çaxê min xilas kir, korespondenta pirs da min got tu gihîştî çi? Min got ez gihîştime wira wekî em êzdiya gerîka xwe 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 xwey kin. Em êzdiya karibin xwe xwey kin, em êzdiya xurt bin, em mala xwe xwey kin paşê topa dinyayê pişta me be. Em pişta hev bin, topa dinyayê pişta me be. Wekî em hev hez nekin, em pişta hev nîvin, kese jî me xwey nake, pişta me nasekine. Were em hev hez bikin, bira Xwedê jî me hez bike. Bimbarek pîroz be Eyda Êzdît, gel eydê wa dilê şa, edlayî, bextewarî tewamiya milet re dixwazim.